Rojek bi qavê xwe dikevine merivekî zaf qeşmer bûye. Dibê gelo ez çav kim, min pere û zêrê bavê xwe xilas kir, a bi alem temam tewî gihîşt meqsed mirazê xwe ez mam cî da. Wellahî dibê îşewe nebe gava bo aqil dibêje jê vebe. Dibê ez ê bigerim memleketê Serhedê topraxeke mezin e. Ez ê bigerim axakî zaf malê wî pir, aqilê wî kêm, yan qîzeke wî tenê hebe yan jî ewladê wî tune bin. Ez ê bime kurê wî. Ve hebe qîzeke wî baş hebe ez ê keçikê jî ji xwe re bixwazim. Esa ez bikim ez xilas bûm. Ez wisa nekim wellahî ne perê min heye ne zêrê min heye ez mam nezewicim. Xeloyê te serê xwe dide, mane gora Emer Axayê Milî, deşta bi şêriyê, mala xwe bar dike, dibe firarê keşka xwe, berê xwe dide çemê Nezerê Subhan Golê. Tê dertê Bazîda me, bira li Serhedê, li welatê me yî Serhedê, li Doğu Bazîdê, bira li Subhan Golê, li di êla Mehmûd Paşa de bira konê xwe vekir. Eva radev rê dikeve, berê xwe dide Subhan Golê çemê Nezerê dike, ji xulamê pêştekara ji êla Erbê siwarê dike, eva êla kê ye, xulam pêştekar jê re dibêje xelû divê eva êla Emer Axayê Milî ye. Kur û ewladê wî hene tune ne, wele divê ewladê kurî tune ne, yek keç qîzeke wî heye. Qîzik jî çavê meriyê ku çavê wî pê keve hişê wî çi aqilê wî namîne, wele divê ji min re Xwedê qeda. Nêta din di berê de watiye gotinê qeda sêrî ye. Eva berê xwe de derê kor, wesa diçe derê kor, axayê min 24 lîrekê kon in. Xwela min pêşteka li gora kor sekinîne, perdeke li nava kon de kişandiye, hikûmetek li nava perdê de heye. Xelo wesa derê kon de çû xwarê selam kir, Emer axa tevê civata xwe ji ber Xelo pirî merîkê qeşmerek ji ber ve rabûne piya. Axayê berê aqilbendê wana hebûn lê belav bûn wezîr wizaretê wî top bûn got îro em ê çap kin em şivan gavanê xwe bigirin bêşî kêşê xwe kirin ji xwe ra mijûl bûn axayê min şeva xwe bihirandin roja xwe derbas kirin Xelo li pîngê sora sekiniye yekî negote Xelo tu ji ku yî tu ji kê êlê ji kê ebrê yî Xelo gazî kirê got ya axayê min got meriv hema hê çor mesele mêvanê xwe ra qise dike dibê tu ser çavan ra nehatî paşê meriv dizvire dora êla xwe heme êl êla te ye erb erba te ye. Kurê min te xêr e tu kura hatî tê ku derê axa xweş be. Wele ez merikî bêzeyî bêbavî êtîm im. Bavê min miriye min qesta Xwedê û qesta te ez hatime. Tu ji min re bibî bav ez ji te re bime weled. Emer axa zivirî dilê xwe xalê dilê xwe şewita. Mendîla xwe li da giriya. Li çavê civatê nihêrî û li aqilbendê xwe sêr kirin. Wê çap ke. Aqilbendî jê re gotin go ya axayê min. Go bira Xwedayê Tealiya ji meriva re bişîne bira ji kevirê be. Keçe mesele bêna te pê dertê qey mal milkê te tune. Wexta eva dibe kurê te tu çima dibêjî na. Xelo bû kurê Emer Axa civat rabû dest bi çavê hevdu paşî kirin. Xelo kete nava mala Emer Axayê milî îska li tebaxê da, tebax li şûşê da. Mala zengîn e. Xelo mîna dijmin kete navê çû hat. Sê rojê wî timam bû çavê maye perdê da. Nîvro ye pez hate ber bêriyê Perîşanê rabe ji berê perdê derê berê xwe bide bêriyê û here pezê bavê xwe bidoşe. Wexta Perîşanê li nava çavê xulamê kurê bavê xwe nihêrî, şeklê xulama hatiye bûye kurê wî, ketiye nava malê qeşmeriya dike, qejeriya dike. Perîşanê got, Xwezil ji xêra Xwedê re min şeytanek mala bavê xwe de bidî ta min xelo nedît. Xelo we têna Xwedayê keçik pê ve nas. Eno roje goya û ez ê çima va bikim, aqilê min tune, hişê min tune. Hey çol mesele, min ê bigota ez merikî şivan im. Bira têxta ma ber pês. Îş ji îşa çê nebiya. Ev ê rojanek bihata pezê bavê xwe bido sereke min pezdoşê heva bidîta. Ê law ji berê perdê dertê rojê û danek. Ew jî nava çavê min nanhêre. Ez mîna hêsîra tiyê xwe xwar dikim. Dime pey rêşa wê. Qe poz bi min nake. Wellahî êvarê ez ê ji bavê xwe siwal bikim. Çika ez bavê xwe naxapînim. Naçim nabe şivan. Ez nebe şivan ez keçik. Têla me bi hev re nayê bala mişkin. Êva ser de hat got bavo, got ha canê, got bavo meriv ça dike meriv bizewce? Emer axa got la wele yan barek zêrê meriv hebe yan barek birê meriv hebe. Got bavo tu xêrê ji kurê xwe nebînî lube zêrê min tune lê sê bar û cemek belkî birê te. Civat pê keniya wele got birê te hebe tê zewcî. Careke din got bavo Emer axa got çi ye? Got bavo got kuê min ketiye civanê te pezê te naçêrînin xudan nakir. Ez ê sibê herim wellahî. Meriv malê meriv ji destê meriv çû malê meriv heyata merivan e. Ez ê heme nava pezê xwe ji min re ne eyb e. Emer axa got xeloyê min. Law got sibê êla min, erba min, şirîkê min, cînarê min. Axê li qanişî min ê bêjin Emer axayê milî law temayê malê dinyayê kir kurê xwe kiriye şivan. Qey perê şivanekî li mala wî de tune. Got law ji min re leke ye. Wele bavo got serê bavê te bi serê bavê axa neda. Ez sibê çime ber pêş. Heta Emer axa jinikê got erê ewî hevana xwe tijî kir û nan darek da dest. Bi rê ket cav da şivana ez kurê axayê we me li memleketê jêrê bûm ez binê depremê de bûm ez binê erdê de bûm ez hatim. Şivanê hêsîr bûne kalîniyê wana. 50 pezê emela wan pêşiyê qurban şer jê kirin. Îkrama şivana kulavê xwe jê re kirine sîber darê xwe anî dane ser serê xwe, axayê min xelo ji xwe re heza mîna şemsekê dane ser serê xwe bir. Xelo bir, keçik ji berê perdê derket xelo naxuyê, keçikê rabû 33 cariyê xwe li dan, wê here nîvro e pezê bavê xwe bidoşe. Derkete nêzkaya pez dêna xwe dayê û Elînê kurê Elîna nava pez dane. Gazî kir gote cariya go gelî cariya wele guhe nayê. Herin got gor bavê Emed axa pezê hema bi şîrî wa îro bezim berxa bernî. Wellahî diyek ez werim nava çavê wî binêrim Emed. Axayê min cariya gote perîşanê go ya perîşan. Go hezar pezî tu doşî hezar heb em sîhal nikarim doşim. Go lawo ez ji we re dibêjim berxa bernî hûn hatine divê were şîr jî pêz bikin. Perîşan zivirî xelo go ya qîza gawirê min min va nagire lawo. Ma çer kim lawo. Wellahî go ez serê xwe nedim neçim axa kî ji bînî zengîntir bêfehmtir. Yan kurekî wî hebe bixapînim, yan birazîkî wî hebe bixapînim, bînim li ser navê wî jê re bime xwestinê, berme serê çiyakî serê wî jê kim jê bistînim. Mûsa kir kir, Mûsa nekir wellahî ez mame nedim. Xeloyê te rê ket, berê xwe da kela Bazîdê hat siwal kir ji êlê, ji erbê, ji xulam bi pêşdekara eva êla kê ye, eva şehrê kê ye, got eva şehrê Memû Paşayê apê Xelîl Beg e. Oo! Got ez Xelo ew Xelîl Beg çawa hev dixwe, ça li hev tê. Dilê xwe de weşa dibe, weşa dibe lingê ji erdê nake. Berê dîwanê de hate xwarê civat belav bû, êvarê min jûcayê xwe kirin. Axayê min heke ji hev re çi gotin. Aqilbendê wana li hevdu belav bûn. Xelo got ya axa, got qet tu siwarekê ji min nakî, navê feqîro, êsîro, bêdêo, bêbavo, êtîmo, belengazo, stûxaro. Tu ji ku hatî tê ku de herî? Kurê min got te xêr e, got wele paşa xweş be. Got bavê min miriye diya min çiye rehmetê. Got ez hatim ez merikî êtîm im, bêdêy, bêbav im. Qesta Xwedê ya te de ez hatime. Tu min ji xwe re xwedan bikî ewlad diye, min ji xwe re qebûl bikî. Civatê destê xwe li hev da bê sorî bê siwal Mahmûd Paşa bê ewlad e diyen ne kur e ne qîz e. Îmzayê xwe temama danê xelo bû kurê Mahmûd Paşa. 15 sal emrê Xelîl Begê ye xapa da de xwendinê melê wî ber serê wî ye çar pênc salê mele maaş emeklî ayrılmış be meaş li mele girê daye goştê hestî nedaye Xelîl Begê axayê min Xelîl Begê çavê sîtav kir derê malê û tavê nedîtiye Xelîl Beg maye dindirê odê da di xapa da de xwendinê. Rojekê got bavo, got ha canê kurê min, got bavo meriv ça dike meriv bizewice. Ê wî jî fena Emer Axa jê re got. La wele got yan barek zêrê meriv yan barek birê meriv hebe. Wele bavo bi serê bavê te lubek zêrê min tune, xerc bixa min jî tune. Lê sê bar cemekî zêdetir belkî birê min heye. Tu ji vera bêjî birê min pir e. Civat pê keniya rojek got bavo got çi ye? Got bavo agirê kulê mala te keto. Got tu zanî. Wellahî ku Xelîl Begê mavê xwe kiriye rengê Xelîl Begê xirab bûye, mela Xelîl Begê Xweda na qezê derbasî ber destê Xelîl Beg bû. Kuro lawo 15 sal e mela ji biraziyê min re emek dide, emekê wî yê birazê jî kotî ke bijî. Lawo çar pênc sal ma ji emekî here. La wele ku ez ê xwedî bikim bi sed bavê mela çêtir. Ma lawo biraziyê tu kurapê min e, kurapê min, biraziyê te kurapê min e. Ma ez nikarim xwedî bikim. Xelo derbasî ber destê wî bû, destê mela paç kir. Here got. Bavê min ê meaşê te bide te yê pênc salê mayî jî tu xwe ra riya xwe ra dewam ke Xwedê ji te ve îşê te. Got Xelîl be, got çi ye? Got Xwedê bejn û bal sî bi reng sifet daye te aqil neda te wey qafa. Got qapê te nola çatike boş e ba li binê wê ra here. Kuro law tu mîna heywanê meriv kozî ke tu ketî hundir. Law ka lezeta te çi ye, tama te çi ye, kurê min tu na, tu na ne însana nas dikî ne heywana nas dikî. Tu jî şeklê heywanekî bin. Ê xelo got em çand bikin? Got law em ê rabin ji xwe ra turekî nava şer bikin. Xelok heft roj ve eva geran bir û anî. Xelîl Beg mêrkê aqil e. Şeklê tiştan nîşanî Xelîl Begê da. Çêtirî Xelok dizane. Rojek got Xelîl Beg got çi ye? Law got dîsa aqilê te tune. Got çima? Law welle aqilê te tune law. Got tu bizewicî jina te te xweyî ke ne çêtirî min e. Law jina te çêtirî min e. Ê Xelok got ez çar kim eybe eybe law got apê min ê bibê. Got law tu li ser ne eybe law apê te jî zewicî law. Eva riya li pêşî her kesî heye. Gazi kir got bavo. Bavê got ha canê. Bavo got mizgîniya min zû bike Xelîl Beg dizew. Ha Xelîl Beg tu gora rehmetiyê bavê wî mêrînî. Saeta ev ê şehrê xwe îşev defa hewarê xwe. Bîne were ber te re derbas ke tu sêwa xwe li yekî xî ez te nazewicîm. Me te xweyî nakim tevê îşê te jî nakim. Min yekî çaş te radiye, min yekî çaş te radiye. Law te hêca ye bi şehrê apê te hêca ye bi zuriyeta bavê te hêca ye. Got xelo tu bavê min ez ewladê te. Weza gazî kirê lingê Emer Axa lingê Mehmûd Paşa bi şabûna zewicîn ewe yek biraziyê wî ye lingê wî neçû hundirê solê gazî pîreka xwe kir pîrek kete ber milê wî li defa hewalê da got kî zibû ki jin pîr û jinebî ji deh sala heta 99 sala bira îşev neyrîka çar koşê dîwanê daynî bixemilin. Lewra ez im yek biraziyê min e. Sibê ji êlê, ji erbê, ji devê meriva, ji devê pîsa û paka, bira qisek xirab ji terefê min de neyê nebêjin. Emer axa demayê malê dinyayê bû. Amed axa, yek biraziyê min bi dilê wî nezewica. Biraziyê min sêva xwe namûsa kîjanî da, bila destê xwe bavê namûsa me ez ê bigirim. Bila were ez ê wezîlê milê xwe yê rastê bavê, bavê jin bila be wezîlê min. Evî jêvenda defa hewarê da qîz dibû ki jin, jinebî û pîr. Goş deh saliya heta 99 saliya bira eynika dayîn koşê oda da bixemilin. Bira jin jî êvar da gireva xwe bikin bilki tûcikê xwe çêkin, heçiyê parlaq şa bin, heçiyê çirkîn bigrîn. Careke jî çirkîn bizirin bi hevdu re bêjin bê forkurê şans e. Belkî sêva xwe avî te ya rind hat li me. Belkî pîrî ket. Be. Axayê min evî sibê rabû 2000 çikandin xelîbek derxiste tenê malê qîz di bûkê şer sê cara ber xelîbekê re borî evî serê xwe bilind nekir sêva xwe yekî neda. Bayê nabe bes. Mahmûd Paşa got kurê min wele periyê min tune ne. Tu min xweyî kirî min ez yekî bime te. Lew min namûsa xelkê jî heta anî min sed salî anî deh salî anî. Te sêva xwe yekî neda şehrê min de ew hew ew jî ma. Ez ê te ji ku bizewicînim here gor bavê min. Evana zivirî du rojê van timam bû. Xelîl Begê got xelo. Law got apê min ji min xeyîdî. Te got min ji te re yek dîye law got eyb e eyb e. Ez jî qavê xwe dixebitînim. Ez ê jî herim ka tu zanî ne bi ecel te dibim nav. Xelo kete tewlê, hizkî garanî, pelexî, seqetî zikê wî bi erdê re dikişe pişta wî kul, palanekî sêrtiya ji xelî vegera da ser. Hizkî kehêrî nateşî û kêrîşkî sirkodî, xwe re zînkî temîz da ser gemek li dêr da, Xelo xelî vekî ji hundirê tewlê hest kişand û siwar bû. Wexta siwar bûn axayê min Xelîl beg wisa li ser wî palanî temîz mînanî efendiya rûniştiye mû ji bedena wî şaş nabe. Xelo tîmara dide dev lêvê xwe, nade dev lêvê xwe tereso nabe weke Xelîl begî. Ê go hez kotî siya çi ye? Sonda Quranê keçik çiqa çav pê keve, dîsa wê bûyî bigire min nagire. Dijminê min e yar. Ez ê çira bê miqîle filan derê ge. Razê ciyê kaş, bibînim xewnê şaş. Lê mala min e. Evana derkene serdestî zozanê êval mala ha Xelîl begê go xelo. Go lew ji êval re xewa min nava be min nava yatawê de neda ser va kevra eybe la. Go eva xwestina jinan em ê tî bin, birçî bin. Belkî em goştê bedena hevdu bixwin, em ê tey tiya bixwin. Lew belkî em wane kuştinê, belkî em bimirin, belkî em bimînin, hey nabe belkî. Êvarê evî apincê xwe danî serê xwe da ser apincê xwe bîrada Rebê alemê perîşanê çavê wê çû xewê weke kaleke xezala xerîbek li ber serê xwe di xewnê de dît. Xewnê de dît elemîşê hevdu bûn herdu weta çavê xwe vekir dêna xwe dayê gustî di tiliya wê de degiş bûne gustîlê xwe bi hevdu degiş kirine dengê diya xwe kir got dayê got çi ye? Dayê got ewî hatibû bû kurê bavê me Xelîl Begê biraziyê Mehmûd Paşa de ne li filan zozanê ne me hêja di xewna xwe de dîtin me gustîlê xwe ji hevdu degiş kir. Diya wê got eyb e la. Got ser bal te derbas nebûne em in ewlada me tu yî. Tu niha la behsa mêrkirina xwe dikî. Got qey mirîşk raziyê xwe di xewna xwe de dibîne qîza min. Tez cewab da keçikê. Keçikê cara di diya çavê xwe da her dîsa xelîbek ber serê xwe dî gazî diya xwe kir. Diya wê yekînî tez cewab dayê. Cara sisiya qet diya xwe re ne. Şeveqê avit got dayê got çi? Zane xelo odî xelîbekê hilnan de nayne êrê. Dayê got rave 47 carî 40 bar hilîn be ser min. Ez ê derkeme çemê nezerê, belkî ez heta êvarê neyim lê Xwedê hez ke ez vê carê vegerim em ê bi heval werin. Evê rabû cariyê xwe hiliya xwe hilda, berê xwe da çemê nezerê Subhan golê, dilê wê bi halê dilê wê şewitiye, axayê milaçeka serê xwe avêtiye hêsirê wê têne xarê, ji xwe ra rûniştiye, li riya Xelîl Begê dînemîş dikel gustîla tiliya xwe dinihêre, eşqek ketiye nava dilê wê. Wextekî Xelo da pêşiya Xelîl Begê, ser çemê nezerê da wê berjêr ve paşê derbasî diyarê êlê ve. Xelîl Begê got Xelo got çi ye? Law got çi qet ne qîz bûkê temîz. Xelo çi qalê nêrî pî, law perîşan e dibêjê malê. Xelo got eyb e eyb e law. Got min tu anî vira tu li arsê namûsê xelkê sêr bikî. Got ez ê herim şapê te ra bêjim ez ê bê biraziyê te merivekî berzeq e. Merivekî pîs e ez nikarim ji pê re herime ciya. Hey nabe belê. Xelo law got çavê min girêde min çav girêdayî bi here van qisa ji min re nebêje. Wele bi serê bavê te ez te wê derê ra nabim. Law ez dêna xwe dimê tu xerab xeber didî ji min ra şerefa min ra eyb e. Xelo da pala sinara ê hespê wî kehê kevira qels dike. Ewî seqet ser da teqes e carê carek xelîbek ser tî wî da tê xwarin. Law hespê min seqet e nikarim herim. Perîşanê gazî cariyê xwe kir. Got gelî cariya ez ê pey kevim. Rebê alemê emir da bayê çi ji devê perîşanê derê were bikeve guhê. Çi ji devê Xelîl Begê derê were bikeve guhê perîşanê. Perîşan pey ket wê jê re bêje hela ka wê jê re çi bêje. Perîşanê got Xelîl Bego girî gulê di malê girdo ez ê devê çemê nezerê dikevê. Hey lo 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 darê dirî Sula sulê li milê daye germanî ro li ser min ragirtiye kalimiya berxalimiya ne hey lê mala te şewitiyo qijîniya danê li serê mêwirî. Te gotina xeloyê bavê Dîlayê Sandra cigê bile xelqê sînega wê ziyad meke. Ti berê ez pê vegerîne min ê aliyê devê şemê nezerê ji bona qedera xwe te şil her carî. Hey lo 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 şil barî. Min ê di xewnê de dîtibû bîşikê belevşewa bi qinyatê dila deya serê perîşanê bi qurbana xwe ke Heylê mala te şewtiyo di pakê şevê de meyê qaşê gustîlayê lem birî bê mêrî mêrano Xelîl bego serê min qurbano nejoy. Xelîl begê gazî kirê got law keçik wa pey me ketiye divê gustîlê min law wele gustîla tiliya min jî degişik e. Keçik rast dibêje eyb e eyb e law. Law ne eyb e law. Wê li me werne hev serê me jê kir. Law berata me yê bimîne li hiriya teyr û tiya apê te kalemêr law bê ewlad bê birazî bimîne tu qe ji xwe natirsî law tu ji xwedayê xwe natirsî ji apê xwe çima natirsî. Gune ye feqîr e. Eyb e law yeke keçel e hûrekî dewara kişandiye serê xwe hûrekî pez pey me ketiye law hîza mirtivan e law tu dawa çi dikî wexta got yeke keçel e bayê di guhê wê de cewab bê perîşan pey ket kaniya wê jê re bêje ka jê re çi bêje. Perîşanê got Xelîl me got bejna bi ziravê. Hey lo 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 fena bendî. Dagirê gulê li malê keto bi gotina xeloyê bavêzî lawê sazna dike bila xelqê sînega wêziya mekey. Ji te re dibêje perîşaniyeke keçelê veja tu berê ez pê vegerîne ji pêra xwe biskêt. Min ê ji para we vegirtiye sêsina. Hey lo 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 sês vekezî. Leya di gotina xeloyê bavêzî lawê sandra dige bile xelqê sînega wêzganeke erd ezma li serê wî bilerizî bê mêrî mêrano Xelîl bego serê min qurbano ez ê wey. Xelîl begê gazî kirê got xelo law di va gazî dike divê ji pê re va bisk ji pa re va kezî. Law got eyb e eyb e. Aqilê te tune Xwedê bejn li ba li tîp reng sifet daye te aqil nedaye te. Aqilê te nolanî çatike bo ji ba di binê wê de here. Law eyb e eyb. Ne ew e law. Ka pezê bavê wê heye. Ka dewarê bavê wê heye law xîza xîzana xîza mirtiva ji ku re hat bû perîşana xîza Emer axayê milî. Keçik pey kes jê re bêje pezê bavê wê tune diyên ka wê jê re çi bêje. Perîşanê gazî kir got Xelîl bego ez ê devê şevê nezerê dikevê. Hey lo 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 wê li darê wê. Agirê kulê li malê keto serê min dêşe qelbê min birîne dilê min ji halê dilê min re zare zare. Ti gotina xeloyê bavê zîlayê şanzadîgê bile xelqê sînega wêziya meke ti berê hespê vegerîne ti berî ganî bavê min peya be hezar merxê Ey lo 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 bê sitkarê Ez ê cavekê bi mekanî bavê pîradê Ez ê bêjim werin hespê da peya bikim bavê jin hemêza xîzayê. Emer axayê min î serê perîşanê Îro bike bi qurbanayê û serê siyarey Bê mêrî mêrano Xelîl bego serê min qurbano nejoy. Xelîl begê xwe gihandê ji binê lingê wî heta tepa serê wî qirbaşek kişandê. Ey got Xwedê tayê min dinyayê nehêlî. Got belaka çawa ez destê wî da ketime belayê. Careke din ji xwe re got law got ez ê çima bê min qîzek filan derê diye çima belayê kişî. Hera bala xwe bidê law wê siyarbûna hespê, hespê di binê min de girêdana min. Gemizînê hespê min law li min nava xwe dan. Pey Xelîl Begê ketiye hespê Xelîl Begê rêva naçe jî. Carê di palanê hespê de tê xwarê law bi min va nagre bi Xelîl Begê va digre. Ez ê çi ra bijim wey qe ferseta min ji we negre. Bira bi ehda Xwedê be. Dêra xwedayê xilas nabe gazî kirê got xelî ve got çi? Lew got şertê ara min te vê carê sor. Herke navê apê te zanibû şertê me şand dilxaze. Wellahî zanibû nizanbû ez ê zolê çem ji pişta te rakim heta tepa serê te ay hay bo ser serê. Lew wele tu rast dibî. Wexta ku ajot navê apê te çiye diyem perîşan pey ket. Perîşanê gazî kir got Xelîl beg ma li çemê nezerê dikeve. Hey lo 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 li ma kaşa. Deja ez ê li tîpa xerîbê nêçar bûna ez pê dinêrim li çixa eylê mal şewitiyayê. Lo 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 li qumaşa wê. Bi gotina xeloyê bavê Zînayê Sandra Singê dile xermê sînega wê ziya meke. Ti berê ez pê vegerîne serî gonî bavê bi peya be. Ez ê cavekê bi mekanî bavê pîrazê. Ez ê bêjim di ser serê bavê we re hatiye Xelîl Beg biraziyê Memûd Paşa bi. Bê mêrî mêrano Xelîl Bego serê min qurbano nejoy. Erî kir xwe bigîne Xelo, qirbaşa ser serê Xelo bijmine, axayê min bû zarezara Xelo. Xelo gazî kirê got law eyb e eyb e. Got min jî zanibû keçik ev e got bi bîrdeng bigota. Got îmkana te tune bû law got te yê belak ji nefsa xwe re çêkira. Got min ji bona xatirê te got min bîrdeng negot. Axayê min Xelo dilê xwe de got law ez ê herî berjêrî ser diyarê êlê kim. Got zaten ez ê çi bêjim? Gole ez ê ser diyarê êlê hemil law holikê li wir in êl naxwînim. 300 salan malan e li wir in gincir e li wir in. Ez ê wira xwe bavêjime erdê ez ê bêjim konê bavê keçikê ev e. Ez ê bixapînim careke din ê sergelî pê me newalê hildim bibim hev. Ez nabim kon nîşan bim. Evana derkene diyarê hola axayê min perîşanê rabû 33 cariyê xweldan şimik kir şer û desmal hêratiyê xweldan wê berê xwe bide êla bavê xwe wextek zivirî ser diyarê êlê gelo siyarê me hat nehat dêna xwe dayê xelo xwe li şûna kolika avîte erdê gazî kir Ew palanan nav çavê xwe dan got law min got te aqilê te tune te digot na. A konê bavê Perîşanê pez dewalê bavê Perîşanê em ê îşev yataxa tê ve razê nebe. Xelo got tu bavê min ez ewladê te tu baş û el pey te. Evana ajotin wexte keçik zivirî Xelo xelîbek ji destê wê derxist. Qêriya pey ket wê jê re bêje ela jê re çi bêje. Gazî kir got xelîbek got gotina Xeloyê bavê Zînawê Santa dikê bile xelkê sînega wê diya meke. Evî bena me tune hilma min diyaye bajo sevîgirî hêla bavê Hey lo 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 min giranê wê La konî malê min vegirtine li ser 24 mîregane Alîkî hoza miyane alîkî koza berxane Bexlimî hebûne berozane Li berî banî bavê min peyame bi xwe xawekî zendê perîşanê Ez ê carekê bime kanî bavê pîranê Ez ê bêjim dest pê ra peyake bavê ji hemê zayê min a Îcar serê perîşanê jê ra bike bi qurbanê Bê mêrî mêrano Xelîl me got serê min qurbano nejoy. Xerîbeke gema ez pê na bû zarezara xelo neketiye ez ki got heta ser diyarê êlê nas dikim. Hege isa bû xwe wisa bû, isa nebû wela ez ê vegerim poz û guhê wê jê kim. Were bigihîjime xelo em ê lê diketin. Ewa derkete ser diyarê êlê zimî ji orta êlê tê 25 kone vegirtîne, 24 dîrekê kon in kon li fêza konan e. Perdeke li nava kon vegirtiye li ratiba êlê nihêrî li axatiya axê nihêrî apê wî jê re nane seyîsê hespê wî. Gazî kir got xeloyê me re law got eybe eybe. Tu qerbaşê xwe ser serê min da dihejînî ez te dizewicînim tu min dikujî law. Law got min ki negota te tu nexapandayî bîrdem nexaşikê te peyda biya wellahî tu yê mirinê wî tê bimire. Evana derkete ser diyarê êlê jor de hatin civata Emer Axa berav biye herdu misafira selam da civatê. Herdu wexta rûniştin xelo herdu guhê wî hema sa lê diçin tê wekî guhê mirtiba. Axayê min guhê xelo wexta ki lê çûn hatin. Civat li ser xelo xerîbekê mal şaş. Di ber xwe de herî xeber de divê îro zanî ez ê çi bibim. Divê ez ê birekî bikim. Ez ê bêjim xerîbek ez xeloyê xulamê min eva ye. Keçikê bidin ji min re bine min. Xerîbekê gazî kirî got ji min re hene av hazir kin got ez ê derê me ser va. Wexta ava wî hazir kirin derkete derê kon û kêleka kon fetilî. Xelo got gelê civata Emer axayê milî. Got qe siwarekî ji me nake navêjin tu kurê kîjan axayî tu ji ku hatî tê ku berî. Civatê siwal kir got tu kurê kê yî? Got ez Xelîl Begê biraziyê Mehmûd Paşa me. Got apê me şandime vira. Got kere teseliya zozanê bike serê we bixwe ser cendekê we de. We zozana me tema çêrandiye welahî win bê xûn bê dayîn bê uşir ji apê min xilas nabe. Civatê serê xwe berjêr kir Emer Axa memê xwe kir. Weyla weylê ez ji welatê xwe rabim firar bikim memleketê bi şêriyê berê xwe me welatê Serhedê werim. Ez me firarê keçikê el vê zozanê daynin îja axa kî li vira keve pêsîra me ez ê mala xwe barkim bi kuda herim. Heywax! Ev dilê wî bi halê dilê wî şewitî. Xelîl Beg wexta derê kon de hat, Xelû ji tirsa ji ber ve rabû destê xwe kemer best kir. Civat ma şaş, law got em te re wat ke. Wexta Xelîl Beg ev e, çima ber xulamê xwe ve radibe. Hêja got xulamê min ew e. Wexta Xelîl Beg rûnişt aqilbenda sorî jê kirin. De tê de dişikbûn. Ya got hûn ser serê me re hatine, hûn kuda hatine hûn ê kuda herin. Xelo got min çi ji we re gotiye wisa? Hebîb Begê got siz ulan te çi ji we re gotiye? Got ya kerem ke tu bêje. Wele got axa xweş be got ez ê ka ji we re çi bibêjim. Got ez Xelîl Begê bira. Ez hatime dina xwe dimê axa jî ji apê min axatir, baştir, ezîztir, merdtir, zengîntir li zozanê daniye. Wexta ku daniye ez ê herim ji apê xwe re bêjim zozan layîkî te ji te re îsal helal be, deh sal e tûrî helal be. Îsal kêra me zoxo bayî jê re xweş e. Belkî em di gunda xwe derneyên, belkî ez ji xwe re zozanekê din ê kiralamiş kim, em derkevine zozanekê. Civate çavê hev nihêrî got ji wî re çi lazim e, gelo bêkar e ardef e. Got ji wî re lazim e tu qîza xwe bidî. Ehmed Axa serê wî xanê dilê wî şewitî ewa yek qîz ji wî memleketî bîye firar hatiye we serê wî ketiye bîra wî dilê wî dişewite gelo îja wê ça bike evê qîzê bide mêr wê li kê derê sitar be. Dilê wî şewitî xwe ji civatê ji wezîrê xwe ji aqilbendê xwe rast nekir de ya axa tu wexta aqilbendê xwe neşkênandine. Êre tengo bêjne ciya wê gom re ciya wê cewabekî jê hilde wexta ku dilê keçikê hebe ez bimê dilê keçikê tune be ka dê keçikê ça bigrim min bîne. Wexta gone cawê cawê mendîla xwe da hêsirê xwînê şavê cawê hatin yek ewlada wê hebûne firarê wê berê xwe dane welatê Serhedê hatine cawê şûl berê perdê kaliya lêvê wê ricifî zimanê wê nagere wê ji qîza xwe re bêje ka hela wê jê re çi bêje. Deba perîşan e lawo ege tu razayî bira were xewna deba tu hişyarî xwe xwe bidê. Min ê di xewnê de dîtibû emra wê bavê te feza qurbanê şermê bike. Ey lê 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 bida xêrê. Îro derdê min tijî ye kula min ji halê dilê min têr e. Perîşanê gazî kirê godayê zêde û gaz mîşneke. Ez niyeta dilê te û bavê xwe dizane Xwedê meqseda we ser xêrê bigerîne. Here bavê min selam ke ez ku zanim hûn ê destê ewlada xwe bigirê bine mêrey. Bê mêrî mêrano Xelîl Bego serê min qurbano wê çavê. Devê jinikê ji kena nehate hev, gazî mêrê xwe kir eylê mala te xirab bû. Got keçikê îşev sê cara xewna xwe ji min re got min hersê cara tev cewaba keçikê daye. Bi derpê lê da dewatê. Perîşan girtin dana Xelîl Begê, Xelo dîn bû serê xulebirê kona da çû hat. Xelo kete nava êlê huzûra Xelîl Begê jî bir, Perîşanê jî bir, Emer Axa jî bir, êlê jî bir. Rojek ma sibê bûk zavayê ene gurişa ev du Wetak berê perdê Xelîl Begê vekir, wê nava çavê Perîşanê binêre, Perîşanê gazî kir got Xelîl Beg got çi? Got ji îro heta mirinê emir emrê Xwedê, paşê emir di destê te de. Yalnız tê yek qisê xebera min dikî. Hey nana got bes. Kerem bike got. Wele got, reca ke ez ê ji te bikim ew hetê Xelûl xwe biqedî. Perîşan got wela ez Xelûl xwe naqedîm. Ez çima ji xwe naqedînim? Amenetê apê min e, bîya ewladê apê min. Ez ê ji xwe biqetîm, sibê apê min ê qelpê wî yê bimîne wê bê kurekî beyanî ji min re çêbû biraziyê min ji bona şirîkteya xwe, ji bona mal mal milkiyeteke xwe. Dêmekî evî rabû ez bûm yek kurê beyanî ew jî ji destê min. Îmkana min ez xelo ji xwe biqetîm kir. Perîşanê dina xwe îmkan nedît. Xelîl be got tu zanî wele zelala te heye kara te tune. Perîşan xerîbe gurişmişî erdibû xelo tîn û har bîye ketiye nava êrê. Sê rojê wan timam û xelo hespê xwe ke mizîn kir. Li hespê xwe siyar bû got xelîl be got çi? La wele got ez diçim. Law got te apê xwe şehrê apê xwe namûs heyseta apê xwe kiriye bi lingê jina. Belkî na padşakî başqa ser apê te de eskerê xwe hilda. Law ser Mehmûd Paşa de kir fikera serê Mehmûd Paşa şê kirin. Tu li wir derê nînî ez wira nînim. Gelo pelevanê vî kê ye? Xelkê vî kê ye? Şerkerê vî kê ye? Hey lava dest. Xelîl Begê wisa malê xwe kir mêş li sûretê wî dibe şanzdeh kera. Emer Axa bergêrî êlê bîye li nava êlê de nîne çûye nava kerî sûriyê xwe. Perîşan rabiye bi kon ketiye şitafekê te nava kon. Tevîra taştê Xelîl Begê ra bibîne wê were rûnê. Wextek nav çavê Xelîl Begê nihêrî zêna Xwedayê madê Xelîl Begê çi ye? Reng pê wa nemaye. Mêş li sûretê wî dibe panzdeh kera. Ya go Xelîl Beg Xwedê xêr ke. Wele Perîşan go ez diçim tu têyî jî were nayî jî. Hey go mala te xirab e. Wele dûrî te be terî gorê ez ê bi te ra were. Serweta bavê min jî ne tu ciyê malê bavê min ez im. Mêrî mêran xerîb bû. Ya perîşanê ket dîsa negirê îro her sala min perîşanê xwe gihand hêsirê çavê xwe serê ya xwe kir da ser şewta he. Em ew bê xwe ziyar yek carê hêrê sekirê xelîl veke şû xwe xwe çi nizanê werî da. Li vê erdê hê hêrê yê toprax hê belediya te tune were gava destê te derket û tu mayî. Emer axa wê hat. Ya têlê got te xêr e evê ava min te çav çavê diya xwe diya wê rabû ser xwe. Xedayê rabiye hesê xwe zê kiriye şiyar biye. Kene wezê jina xal dibe. Emer axa dişmêş bû got kurê xelkê ji merava re nabine law. Jina min got gotina min bike bila jina xal de here eva Xelîl begê qîza me xweyî neke ji wan mêran nîne. Belkî we hebe îro here serikî bide apê xwe sibê bizvire were be mêvanê min. Xelîl begê got wey pira wişte ra got dê mekî xasiya min ji min re ters cewab da xazûrê min însanetîk hebe di xazûrê min de heye. Evê rabû sed siyar Sed hespê boş, eşyayê qîmetê wî giran îkê wî sivik ji perîşanê re da bar kirinê. Ser çiya da ser derpê lê da dewatê ley. Evana dengê xwe kutane hev derkene ser diyarê êrê perîşan ku zivirî dilê xwe şewitan ka ez ê hela ji vê carê jî li êrê binihêrim. Bêna day bayê sirxan golê hat kete bin konê bavê du dîregê kon ji kê nadin. Kon kete erdê e goledî mala bavê me ez ku zanim xwedayê bela kir. Dilê xwe şewitan wê qayîrekî ji Xelîl vegera bêje hela ka jê re çi bêje. Perîşanê gazî kir go Xelîl bega evraz mala la teferreqe Eyê mal kewt ya konê bavê min ser singe 24ê la wî xeleke Agirê kulê di malê kenos tu hîna xeloyê bavê zîlayê sazanîkê bile xelkê zînekê bile. Bila were serê singa li min bigre. Xelo serê singa perîşanê girdin gelezedî kirin. Go perîşanê bayê sibhanê hatiye. Min dî pêsîra me mike deve kir. Min dî xaleke çarpe û sê hevdeqe. Perîşanê gazê me kuzekî li serê xelo me bikuje. Xelkê here were bê kene jantayê Hewî wî la min heqê Ne mêrî mêrano Xelîl me got Serê min qurbano wê şavê Axayê min Xelîl Begê gazî kirê got Xelo te xêr e got wele em ê çadirê xwe vegirin got em ê heftekî li serê vî çiyayê li vê sahayê em ê xwe re raw nêçîrê bikin. Evana çadirê xwe vegirtin heftekî kene raw nêçîrê Xelo bû aşçiyê wî sed siyarî erzaqê mehê mehekî bi sê roja pênc roja xilas kir. Siyar mala tî birçî Xelo zivirî got Xelîl Beg got çi ye got Xelîl Beg tev siyarê daweta diya te ne ma law erzaq jî lê xilas bû. Vana bişînim re herin. Hey name belê. Evana şandin axayê min, ev ses çiyarê hanê bi rê keve, Xelîlbeg hate pêşiyê, got ez weke kirê gilî davê, weke çiyayê Xwedê, weke qeyayê mezin ez destê xasiya xwe, xwezûrê xwe radimûsim. Here selama min lê bike, belkî ez ku nemirim, eva heftê di pêşiya me de bira tevîrekê ji me re bibîne ez bi tevayê qîza wan mêvanê xasî û xwezîrê xwe me. Bira li ser çiyarê hanê vegere, Emer axa, pîrê, dêna xwe bidê perîşan bi wan re nîne, bira mendîlê xwe hildin bigirîn evana mizgîniyê binê, axayê min heftek şûnda mêvanê te ne, kalê û pîrê tevdîra zavê û qîzê bibînin, ka gelo kingê vegerim bibine mêvanê wan. Xelo Xelîl beg xwe ra serê çiyê du heb çadir vegirtin perîşan. Xelîl beg çadira wana ayîriye bira ji xwe ra bikevine kêyf geştê. Xelo mal çadirê da xew bi çavê Xelo nakeve heta sibe ram bû. Sibe ram dibin hespê xwe siwar dibin. Xelo Xelîl beg hîn raw nêçîrê kiriye. Axayê min Xelîl beg qet idî îdare nabe bê nêçîr. Rojek dibêje heyran dibê wan nabe. Dibê ez şeveqê radibim pê ra çim nêçîrê ez êvarê tê dikeme çadira xwe ew jî ji xwe ra êvarê dikeve kêf bi zewqê heya sibê. Wele ez ha nakim. Ez xwe nebêjime nexaşîkê ez boyaxekê çirikekê ba nedim îşê min ser nabe. Êvarê xwe davêje nexweşî. Xwe davêje nexweşiyê axayê min sekine şev nivî bû nebû gazî dike dibê welay nexweşiyê ez girtime dibê ez yê mirinê me zê bimirim. Hay nabe berê. Perîşan dibê hero dibê xwezil tu bimira ey dibê rehma Xwedê bavê te be dibê mirina min li ber çavê te ye dibê wellahî ez yê mirinê me mir Husînê Xwedîtî ez dimirim. Hay nabe belê. Perîşan dibê xwezka tu bimirayî. Xelîl beg dibê qîzê te xêr e ji xelo dibê kurê bavê min e bêna bavê min pê dertê. Bêna apê min pê dertê diye tu nifira çima li Xelîl begê dikî. Hay nabe belê. Axayê min şebeqê avêt xelîbek siwar û hespê xwe çû derê çadirê yê xelo xwe diricifîne di serê xwe lehê bi serê xwe alandiye. Axayê min gazî dike xelîlbek ji boyê Xwedê be tu bidî xatirê bi hesret kesera dilê xwe dê min ji xewê ranekî tu tenê îro herî nêçîrê dê min rihesiz nekî min rihistînê xwe diye dê bimirim îro hebekî zûtirî were. Xelîlbek bira siwar. Belê hîn ez şev xemê da ez dimirim. Hey divê qatila tu bimrayî. Wele divê ez bi hesreta wî kalê bavê te wê pîra diya te kim. Ez yê mirinê me ve ez ê bimirim jî. Ê bê weysêtê te bê wele weysêtê min hewe. Divê tu bidî xatirê Xwedê. Divê tê carekî bêrî ez sûretê te ramûsim. Heme ez yê mirinê me dibim. Perîşanê gazî kirê got la were carek sûretê min paçik e. Ma tê sûretê min xwe ra berî gorê. Wexta laçeka serê xwe tir sifetê xwe da alîkî xelo bi devê gilêz hatê. Evê ki nêzkaya ki xeloyê bi devê gilêz bigihîje sûretê wê, evê şîşek ji çadirê bilind kir çiqa li tepa xelo da ji binê lingê xelo axayê me heta tepa dîregê xûnê wan. Pey wî xelo çû xelo nava çadirê da dirêj bû. Îsal nemiriye îsal hefsal e xelo miriye. Xelo rabû bi tepa serê xwe girt egalek bi serê xwe alan, got perîşa we ya xwe bi min kir ku ez ez ki xelo bim lawê santratîkê file xelkê sînega êzdiya bim fesadiya dinyayê temam ya min be qeşmeriya dinyayê temam ya min be ez ê bi dinpê te xelîl vegê rabî. Xelo te bi rê ket. Mehmûd Paşa kursik daniye hefteke biraziyê wî nehat şîna biraziyê xwe û kurê xwe dike diyer. Biraziyê min çû hinda bû. Gelo ew kurê min î çû hinda bû peyanî bû neyî ser biraziyê min kurê birayê min ser mîrata min. Kela dowo bazî dê kelê min î zêra mana ji xelkê ra, paşadiya min ma ji xelkê ra, bira dilê wî bi halê dilê wî şewte. Wextek nêra xwe dayê xelok di xwîyê wê kurê wî beyanî hat, Xelîl Beg pê ra dît. Qîrîn ji nava dilê Memûd Paşa çû ya xeloyê min. Got dihatî te derê min dada Xelîl Beg ji van gavanê kê da kuştin ya ê got min darek danî gora bavê te û got te ew pîca ji kirî biraziyê xwe law got çav ye? Hey law got ça nebîye? Lewga çima êla Emer Axayê milî li ser nama te min behsa te kir min got ez kurê Mehmûd Paşa me axayê Kela Bazîrê. Her rabû li ser nama te perîşana qîza xwe ye 20 salî. Moriya reş bi gerdenê ve dihate xuyanê wisa tepeliya û mêjî diheliya xwe berda serê neynika. Bi min re danî agirê kulê di mala te ket û ez lêra hatim evî çadira xwe vekir li serê çiyê heft roj e li kêleka namûsa te ye. Dilê min qirar neda lawo min got çendkî ez beyanî bîm jeva diya min e min soz daye bûme kurê wî. Min qebûl nekir em bi devejeniya hatine hev min pê nikaribû şîşek li orta qafê min da serî li min kiriye du tîşa tu jî behsa biraziyê xwe dikî dibê ka kê derê ye. Mû li serê Mamûd Paşa bûne firanî şûjin 400 pelevanê xwe bi qeyd û zincîr û kemenda da vekirinê. Axayê min li ser koda te Aldanê siwar kir li hespa rim şûr mertalê wana cihanê herbê dane destê wan got xwe bigîne Xelîl Begê siheta we xwe gihandê heliyek ve şûrek lêxe bira her der heme goştê wî bi serê şûrê we ve rabe. Xelo got aha got min pê nikaribû ya 400 pelevanê te yî perhedayê pê bikaribim. 400 pelevan zivirî nava çavê Xelo nihêrî law got qe quweta me 400 teresî wekî quweta wî nabe. Ew pelevan jî mane şaş. Mahmûd Paşa got eger tê bi gotina min bikî ez werim heyfa namûsa te hilde lezê werim. Bi gotina min neke nayê. Mahmûd Paşa got xelo got tu bavê min got ez kurê te. Îro şûnde got tu çi bêjî em bi destê te ve. Hay nabe belkî. Axayê min xelo gazin kirê got textê kişika mîne vana kişikê xwe hildan hespê xwe siwar bûn derpê lê da dewatê leyz Xelîl Beg çaxmîş neketiye. Xelîl Beg êvarê hat kilê got eva çi xûne çadira da rijiya got girê kulên mala te keto. Got kurê kerê xelo çi bû nizam çi teva bû girtibû anî û hatibû vira. Digot ez nexweş im derew dikiriyê nexweşiyê nebû. Anî hat çadira min da post kir min jî got yaw çadira te ye yanî tu hatî vira ez jin hermet diyem vira tu hatî çi. Wele ez lê hêrs bûm min lê neda ez jî nizam xeyîlî bi kura çû. Xerîbek derkete derê çadirê dêna xwe dayê girmîniya dapê ye. Axayê min siyar dileyze reqereqa navê hespan e. Siya derketine cilîdê dawet daweta Xelîl Begê ye. Xelîl Beg zivirî got perîşan te ez got xelo bikuje ji xwe biqetîne tu were xelo çi dawetek çê kiriye he he. Çilmî nava dilê perîşanê çû wele got şîna te ye ne daweta te ye ema. Îşan rabû bira perîşan here çadira xwe. Eynikê dayne çar koşê çadirê ra bixemile çavê me şûne ber qayma vê kilê Subhanê diye şerê Xelîl Begê temam ez namûsê xelkê hat ji bera derbas wevî sêva xwe yekî neda sibê bira kurê şivan gat sarmişî hevdu bûn apê sêr kirin ser birazî ra giriya got Xwedê min qurbana te ke law min zaf bîra te kiriye. Teleba bi telê xelo kene ber milê herbiya bine çadirê danîn textê kişika rast kirin ha bi birazî ji xwe ra oyînekê bileyzin. Xelo ku nêna xwe dayê çiqa oyîna texte ku rast bû Xelîl Beg jê dibe. Xelo gazî kir ku wa nabe ku bêrin ez ê derkevime derva werin îca wira oyîna we dewam bikin. Xelo rabû derkete derê malê. Xwe jê çadira perîşanê bilind kir, zêna xwe dayê neynik çar koşê dîye, çadirê de daniye dixemile. Xelo devê çadirê sekinî, dilê Xelo bi halê dilê Xelo şewitî, qaygek ji perîşanê re got, ka lawê jê re çi bêje. Xelo va perîşanê xwezê li Subhanganê, li çemê nezerê diketê. Lê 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 gol golînê. Li feradê Sibhanbolê dikije berejore yek şirîne. Deja xazinê de sera bisekiriye gotiye bira eynikê dayne. Çarkoşê çadirê da bejna zira çê bike bixemlîne. Bira min qurbana xwe ke çavê min riya bûka min dikişîne. Bira perîşan were şima tu nizanî. Devê çadirê li min çar tu pelevanê min veke. Ez bi hesreta bûka tevdeme bavê ewlada xwe bibîne. Bê mêrî mêrano Xelîl Bego serê min qurbano neçeyê. Perîşanê çar koşê dîwanê eynik danî xemilî da pêşiya Xelo û penanî sûrebêzkeke yêşil û başin. Xelo we têna xwe didê bû li serê Xelo bûye penanî şûjin. Perîşanê devê çadirê çiqa vekir guherîn kete civatê. Xwe ji ber bejna perîşanê ve rabne piya Xelîl Begê jî nas nekir girêdaneke degişik xwe girê daye. Xelîl Beg jî ji ber ve rabû. Perîşanê got porê min kur be. Sibê etba bavê wî êla bavê wî yê tê xetan bide serî û wê bêje wellahî dêmekî tu ji ber jina xwe ve rabûyî. Li qalîşê vê erba bavê wî nî jê re sûce lekeye kirê te. Ber lêvava keniya Xelîl Beg rûnişt. Hey Xelîl Begê guha girê kulên ma te keve min tu nas nekirî. Civat ma li diyarê piya. Deya Xelo ye. Xelo emrê civatê da, civat rûnişt, Mahmûd Paşa rûnişt vana tersek xwe rast kirin, axayê min. Xelo di ber xwe de gote Xelîl Begê got eyb e law, jina te devê çadirê sêra leyîska te dike. Tu di huzûra jina xwe de ji apê xwe bibî law ji te re tu şeref nîne, xwe ji destê wî ve berde. Evî xwe dêsa berda, heft oyînê wî derbasî ser Xelîl Begê bû, Xelo got rabe. Hata derkene derê malê, Mahmûd Paşa got Xelo got çi ye? Got emir bide esker dîrekekê bişkîne, biran dîrek sê çar mêtre here erdê. Xelo dîrek da çikandinê gazî Xelîl Begê kirin, got Xelîl Beg got çi ye? Got were pişta xwe bide dîrekê, çima xwe gotî çakî? Got ez bo xwe bi qurbana te, vî bext û mirazê te, vî şansê te yî teze ke law. Apo li yê mirinê ye, Apoyê bimire, ji min maye te vir bêrek. Law sibê sûcê yekî hebe, ka bira Xelo hîmî te ke şeklê her tiştî bira ji te re bêje hîn be. Tê merivekî sûclî bînî werî ka tê ji ber zarê ça edam kî tu jê nizanî. Pişta Xelîl Begê dane dîregê, Xelo ji binê lingê Xelîl Begê heta ber qirka Xelîl Begê şirît lê bir û anî. Wexta şirît lê bir anî, Xelîl Beg bi mirina xwe hisiya, dilê wî halê dilê wî şewitî, bi şilandina şirîtê, Xelo li dora wî dizvira wekî dijmina kete şikê re. Wexta temamîle girê da, Xelo gazî kir Mahmûd Paşa got kêrê bide pir. Çima gotê çav kê Xelo, wele guhezê ser milê te bi qelişî mûma tê av çikê. Hey nabe wexta Xelo devê kêrê vekir, Xelîbekê xwe da şirît da her devekî şirîtê çû çikê. He la got biraziyê te, wijdana wî tune ha, binê çiz û xapiya, ez vê bêfam ez vê na ez vê famê min heye. Binê te dî çi hoyî nekir ha. Law hema apê kê derê te şer jê ke, kê derê ser milê te biqelêşe, tercumeyê tişta hene, tu cahil î fam nakî, tu quweta xwe ji apê xwe re nabêjî, tu merivek î. Dîsa bê. Kê kemanê dane hez û tiliyê Xelo, axayê min temîz şida min. Dane tiliyê Xelîl Begê Xelo pişta wî da dîrekê ji binê lingê wî heta tepa serê wî ber qirikê covanê şida. Gazîkî got bavo got çi ye? Got bavo kêrê bide min vê. Kêr danê çav bi serê Xelîl Begê fire bû xwe da şirîtê. Têra dayê jikê kevanê nahêla quwetê bidê. Şirît li qirika wî şidiya jikê kevanê goşt xarin gihîştine kemîk. Zor danê, çavê fire bûn, axayê min çavê axê dikişînin zî zanek wê bimre. Sir çavê ma devê çadirê de gelo ez bimrim perîşan derkeve min bibîne nebîne dî halî de. Evî kafirî ser milê Xelîl Begê qelaşt her milekî çar mûm tê de çikandin, agir berê serê mûma da donê mûma di cesedê Xelîl Begê de wate xarê, beranê kîçikeke meriv avêje ser dareke diro rengê Xelîl Begê jê çû. Ruh ji binê pê wî kişiya çû li ber qirka wî sekinî. Xelo kursîk danî rûnişt perîşan kete bîrî. Ehe ku ez ê ramja teze tana lêxim. Kuro lew min qoz qocema yekî wiha darê ve girê da kuşt. Îya ez ê perîşanê bime Mehmûd Paşa qoçê rizî welle ez ê wî jî bikujim ji xwe re bixwazim. Ez teze dimî. Xelo wexta devê çadirê de hate xalê têna xwe dayê porê xwe şe kiriye weke hirçeke di binê darê de be gijik bi serê wê ba dibe wê keziyê xwe bûne gazikirê perîşan got çiye kir dest bavê laçeka xwe bavê ser serê xwe perîşan got ji laçekê vegere. Got mizgîniya min te min Xelîl Beg kuşt. Ça te kuşt? Erê wele. Kêlî wata ji perîşanê çû, xwe şaş kir, laçeka xwe neda serê xwe, wata ji çadirê derket weka hirçekî du cara destê xwe li porê xwe da, çavê wê kir dûr va ji por Xelîl Begê bibîne, wata Xelîl Beg dît, zariya, kaliya, xwe dirêjî Xelîl Begê kir, agir li ser milê wî dişxulî rengê Xelîl Begê çiya degiş bûye, qîriya wê ji Mahmûd Paşa ra bêje, kala wê jê ra çi bêje. Perîşanê ga Memûd Paşa malê me zanîna sibhangavê lal goşê pirê heylê agirê kulê malê keza qey kezeva te polayê kura tu gawirî kezeva te pira ê û ê û nayê xwarê te Xelîl Beg birazê xwe xwazê dest bi hune kiriye darê pêçirê. Xelîl Bega min va bi xebera min bike xelo ji xwe biqetîne tê bi mirî wê ji halê min çawa be Heylê agirê kulê malê kezo agir li ser milê sezavan e Jinê kevne tege qusûra min tune qusûrê ji min ra çêneke milê lo min ra nabe Xwedê şada bê te yê te bikuje şa ku tu kuştî Ya piştî mirina te wê ji halê min çawa be? Bê mêrî mêrano Xelîl Bego serê min qurbano wê çawa be? Xelîl Begê gazikirê go perîşanê ez ê çûme Subhangolê ez ê vereze agirê gulê mala bavê te kezê na li berî konî bavê te. Li borînê dewara dê kalîya qirarê beze. Emeya min zebe yê mirinê ne. Mûmana va dilê min şewitaniye rûnenê li ber mala Memûd Paşa. Deya nede serê xwe xê û ya geveze. Perîşanê gazî girê ga Memûd Paşayê Xelîl Begê ji darê veke wê şewabê wey gawira jinê kevne tege kesî gara kesî me milê min ranabe deya bi gotina xeloyê bavê zî Lawê santa dige bile xelqê sînega êzya meke agirê kulê te di malê keto. Deya jinê milê min ra nabe lê min yê fesadê dike merayê ya min te nabe Xelîl Beg tê zarê va bibrî wê ji halê û min çawa be bê mêrî mêrano Xelîl Bego. Ela teqereqe berê xwe melê laşemeqe Konî barê bi ser singe wî tu şarê xeleke Wexta xelo serê singa li min girtin keveze dîkirî lo perîşanê mayê sibhangolê li sewatê Pêsîra me mike tevegiriye Min ê li pêsîra dezî xaleke çarpeniye Wê sê hefeke Deya min guhazê mê ku dengê li serê xeloyê ba fileke min kuje Xelîl Begê bi ser xwe şevê dîwara wan bê xwarinê Qise bike wê bê kelej dosta Teneke Axayê min Xelîl Begê zalê me wefat kir. Çilpî ji nava dilê perîşanê çû, perîşan ber lêwava keniya, go îşewe nebe, gava bû aqil dibêje jê vebe. Gazi kir go Mamûd Paşa, go Xelo ça gotiye rast e ne derew e, bavê min ew ser nama te danî. Ha Xelo go law min negote te wisa kî ye te digo na. Yalan in. Wexta bavê ew ser nama te danî me, Tu bidî xatirê Xwedê ew ji gencekî baş bû, eqab hesreta min bû, tê bihêlî. Ez cinazê Xelîl Begê bi destê xwe bişom, hildim. Axayê min, ev ê cinazê Xelîl Begê bi destê xwe şûşt, li binê kela Bazîdê, li ber zinarê mezin, cinazê Xelîl Begê da hildanê, wexta zivirê hundirê çadirê, çiya û banî ard toprak serê wê çûn hat. Kinc elbîsê Xelîl Begê çadirê de mane dardakirî, perîşan ma tenê kalê bavê wê pîre diya wê mane Subhan Golê, ew êla bavê wê, serweta bavê wê, yûneticiyê sermiyayê bavê wê, perê bavê wê, zêr zîvê bavê wê temam keçik e, mal ma şemare ma mîrat e. Dilê bi halê dilê wê şewitî kezeba wê peritî gazî kir got Memûd Paşa got çi ye? Got tu bidî xatirê Xwedayê ku tu çê kirî, tê sî hevjinê derdê wana min derdê kesî wekî derdê min li dinyayê tune. Tê jinê derdlî bidî ser min ezê derê me serê kela bazînê weke sihetekî ezê ji kula dilê xwe re qal bal min çi gotiye ezê bêjim li qusûra min nenêre. Tu jî were hundirê çadirê tevdîra xwe bibîne ku Xwedê hez ke ke jor de serê kela bazînê de ez bi silamet zivirîm hatim ez pî hev dibizîm. Hey nabe belê. Axayê min kalîn kete nava şehr ew jin dibê derdê me heye ezê herim ew dibê ezê herim. Mahmûd Paşa kete nava. Wî şehrê xwestî jinê derdê wana çêkirî. Anîn hatin dane ser Perîşanê, Perîşan bi tevê vî sîv ji jinî ve wexta di kela Bazîdê de alkişiyan. Perîşanê gazî kir ku gelê jina got şegon bine xatirê Quranê. Ez derê meselê kela Bazîdê derdê mitişî ez ê xwe bavêjim. Eger hûn ê ji min re bibine memî hûn ê baysikî bikin, hûn ê bê canikê, gencê, heyfa te, hûn ê min bigirin. Bira nemire, bira xwe di kelê de nevêje, bi min re neyê. Erge hûn min nagirin, derdê we jî heye, az biçûk îmana we jî heye bi min re were. Eva derkeve serê kela Bazîdê, evê laçeka serê xwe vekir, pê xwe di kelê de dar da kir. Li cinazê Xelîl Begê nihêrî, xortê destbihine tî tune, bi zilmê re hate kuştinê, hate şewitandinê, şewat xasê Xuda. Destê wê ji êla bavê wê, ji erba bavê wê, ji miletê bavê wê qetiya. Îro sê roj e ku mêr kir, mêrê wê li ber çavê wê kuştin, perîşan dilê wê hate xwarê, wê îca teze here bi ser Xelîl Begê re ewî qoçê rizî bistîne ve bermalya ber mala wî û xelo. Perîşanê pê xwe di zangê de dar da kir, kaliya wê bêje, ka wê ji zang zinarê kela Bazîdê re çi bêje. Perîşanê got Xelîl Bego li kela Bazîdê dikeve lo keldirêje Heylê agirê gulê derdimarê kelo perîşan ji guhane kere ji sewdayê xwe gêje Eyro sê rojê min e min destê kafirî we bê te negirtiye Rojek rojî min nekiriye lo ferdek mêje Leyla tu nebêje ez mirime perîşan teze mirazê teze digere Xwedê şade perîşan îro têr bigirî têr bibêje Wê kilê subhanê ji bila çavê xwe birêje Qusûrê ji min re nemîne nebêje jine Porê wê dirêje bertê wê tine Ez tevdîra min bibîne perîşanê xwe li pey çarê xwe bavêje. Bişewtîne birayê Gurî kete merxeba Xelîl Begê kesî neriye mirî bi sar ra qise bike Got perîşanê derya negirî kilê sibhanê ji hez û şevê xwe nerêje Qusûr ji te ra tine tu ji barê min ji birayê min ji min ra çêtirî Ew qusûra te we te cinazê min şûşiye merxeba min daye Li ser min nekirine mêja miriya perîşanê ferzek mêje Deya tu dirûxan mêja miriya li ser cinazê min bike Mara xwe hêjî destê lo derdez mêje Bê mêrî mêran û Xelîl Bego me qurban û zadê. Axayê min perîşanê dirûxa ezmêj kir, percemala xwe veda, gazî Xelîl Begê kir, wê qayîle jê re bêje, son ew ruhê wê xwe bavêje. Perîşanê va Xelîl Bego li kela Bazîdê ya bi kevire îro derdê min zafe ji sewapê tu biriye saxe xwe rê şabe di halê dijmirinê ya xirabtir e. Derya ji Xwedayê em çêkirine jê niyaz bike. Niyaza te ji niyaza ya min çêtir e. Ez ê kerê naxwe ji nava dilê min ferzî. Bira Mehmûd Paşa jê aciz e bi saxî yê min negire. Bê mêrî mêran û xelîl bego serê min qurban û azadê. Xelo Remezanî welay ku perîşanê xwe bavêje esker yê xilmîşî ser hev kete binê kerê. Mehmûd Paşa eskerê xwe wisa dane ser pişta hev got wexta xwe avît hewa bû. Perîşanê bercemala xwe veda wexta xwe jor da avît. Perîşan wekî teyrekî li hewa girtin. Dixtorê Mehmûd Paşa ser sekinî bêraze ey got mala te xirab e. Got ez têm lê tera ruh ji ewra hewê kişiya. Nîvekî şehr qayîl nebû. Nîvî got gotina xelo nîne, nîvî got gotiniya xelo. Şehr bû du tîre tîre. Xelo dê navber wê xelo bikujin, xelo got law min ji bo namûs heysiyeta we ava kirina kiriye. Hûn ê çira min bikujin? Law min ji bona we gotiye. Axayê min, bila evana bimînin. Xelo got ê ese. Got merqela perîşanê hêzin dûr bibin. Ya Xelîl Begê bira bêrin. Eger Xelîl Beg çûbe ketibe qebra wê, ê li ser gotina min e. Perîşan qesta wê hatibe, ê li ser gotiniya we. Axayê me her di dûr merqelê wana dûrî hevdu danî, sibê hatin. Wexta ku merqela Xelîl Begê kolan dê navbeyên Perîşan eynî ketina xwe bi kênc û elbîse ew xûna cesetê wê her diya mînanî du mervê sa şa di xewê de razên dest bi gerdenê hev ra birine serê xwe avîtine xewê. Şehr û du desta Hecî Îmanlî.